Bismillahirrahmanirrahim Sûretê Nehl di erebî de Nehl mana mêşa hingiv. Mêşa hingivî ji bo ku Xwe Teala di vî sûretî de behsa mêşa hingivî dike û dibê me wehî ji mêşa hingivî re şiyan me got ji xwe re xaniya çêka di çiya de, di dara de û di wan kuwarkê ku însan çêdikin ji xwe re li wan re hêlîna bigira û Texlî texlîtê kulîlka jê bixwe û jê îdî şerabeke wilo ku jê re şîfa heye ji însanan re derdikeve. Ji bo ku di wir de behsa mêşa hingivî dike navê vî sûretî bo sûretê Nehl. Nehl mêşa hingivî ye. Bismillahirrahmanirrahim Dibê Eta emrullahî Emrê Xuda, fermana Xuda hat. Yanî nêzîk bû. Ew emrê Xwedê, ew fermana Xwedê yanî ku qiyamet e. Ku Xwe Teala emr û ferman kiriye ku wê qiyamet rabe yanî ev roja dawî ku ev rojê dinyayê wê rojekê xilas bibe, rojeke dawî û xilaseka va rojê dinyayê heye û îdî wê erd û asîman û kaînat wê hemî fanî bibe, baqî Allah tenê bimêne û îdî piştre careke dî wê Xwe Teala Wan miriya însana û cinna û melayketa wê wa sax bike, wî dî wa bibe meydana mehşerê û hesab û kîtab wa re bibîne û yê ehlê îmanê yê bibe cennetê û yê kafir û muşrik jî yê wa bê cehenemê. Hayî dibê ev emrê Xuda, ev fermana Xuda nêzîk bûye, hatiye yanî nêzîk bûye. Fela testacîlûhû Lezê li hatina wê nekin. Yanî heya wext lê heya wextê wê newê nebê de ka bila werê. De heke rast e de bila werê. Yanî heta wextê wê nehat berî wextê wê lezê lê nekin. Yani ji xwe wê biqewimê yanî ji xwe wê çê bibê. Subhanehu paqijî ji Xuda re bê û we teala Xuda î bilind û Mezin e emma yuşrîkûne ji wan şirîkê ku ji Xuda re çêdikin. Yanî Xwedê Teala î paqij e, î pak e ji hemû eyb û kêmasî û noqsanî û şirîkê ku kafir ji Xuda re çêdikin, Xwedê Teala î ji wan şirîka î pak û paqij û munezeh e û ji wan şirîka î dûr û bilind e. Yanî şirîk ji Xuda re nîne. Şirîk çi ye? Got hinek xwe bikine şirîkê Allah. Yani hinek însan, însan ne weke xwe bikine şirîk ji Allah re. Yani çawa ma qey însanek xwe dike şirîkê Allah? Yani wê çilo însanek rabê xwe bike şirîkê Allah? Belê, çêdibe însanê ku xwe dikine şirîkê Allah zehf in. Yan hinek însan, hinek însan ne weke xwe Dikine şirîk ji Allah re. Yanî çawa dikine şirîkê Allah? Di îbadetkirinê de, yanî di teslîmiyetê de, di taet di taetkirinê de, di emirkirin û fermankirinê de dikine şirîkê Allah. Yanî bê çawa emirkirin û fermankirin, serbestkirin û yasaxkirin Yanî îlahtî, Rabbîtî heqê Allah bi tenê ye. La îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî ku emr û fermana li me însana bike, ji Allah pê ve yekî ku tişna li me serbest bike, yanî helal bike û tişna li me yasaq bike, yanî qedexe û heram bike kes nîne ji Allah pê ve. Ê wexta ku yek rabe, serokek, mezinek, axakek, begek, siltanek, mîrek, Serokekî dinyayê rabê ji însana re emr û ferman ne ziddî emr û fermanê Xwedê deynê. Yanî em halo bêjin heramiyê Xwedê helal û serbest bike û serbestî û helaliyê Xwedê jî yasax û qedexe bike û emr û fermanê Xwedê betal bike eva xwe kire şirîkê Allah. Yanî ev emrkirin û fermankirin ku heqê Allah bi tenê bû, Radibê dibê na dibê ez jî şirîkê Allah im yanî dibê ez jî karim fermana bikim. Heqê min jî heye. Heqê filan kes jî heye ku emr û fermana bikî. Weke ku Firewnê Misrê digot ena rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yê herî mezin im. Carekê dî digot ya eyyuhel mele'u ey girre girr û cimatiya dora min ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî ez bawer nakim ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yê din hene. Yanî ji min pê ve ti îlahê we nînin. Îlahê we hey ez im. Rabbê we her ez im. Eva xwe dikire şirîkê Allah. Yanî xwe çi de dikire şirîkê Allah? Di yonetimê de, di îdarekirinê de, di yasayê de, di qanûnçêkirinê de. Yanî ji miletê Misrê re digot, digot yasayê min, qanûnê min, emr û fermanê min li ser we Dibe ku wene tetbîqkirin û wene cêkirin. Hûn ê biya emr û fermanê min bikin, hûn biya emr û fermanê Rebbê Mûsa nakin. Digo ya Mûsa, digo Rebbê te bila li asîmana mêzênê. Yanî îşê azmana ji Rebbê te re ya û îşê erda Misrê jî di destê min de ya. Yanî yonetima asîmana di destê Rebbê te de ya. Bila Rebbê te bike şev, bike bi ro, bike havîn, bike zistan, payîz, bihar, baranê bibarênê, teyrokê bibarênê, dexlê, geya û fêkî û team û kulîlka şîn bike. Evan tişta bila ji Rebbê te re bin, lê yonetima miletê Misrê ew jî di destê min de ye. Yanî bê miletê Misrê min çi emr û ferman û qanûn min ji wan re çêkirin, Wê emr û fermanê min îtaat û teslîmiyet bikin. Ez im îlahê wa, ez im Rebbê wa. Yanî digot bila Allah Rebbê ezmana bê û ez jî Rebbê erdê me. Êdî qîma Xwedê Teala wilo nayê. Xwedê Teala dibê ve huwellezî fis-semai îlahun ve fil-ardî îlahun. Ew Allah di ezmana de jî îlah a û di erdê de jî îlah a. Yanî yonetima asîmana bê çawa di destê wî bi tenê de ya. Kes nikare eleqa xwe ji îş û karê ezmana û stêrka û roj û heyvê û baranê û berfê û teyrokê bênê. Bê çilo kes nikare eleqa xwe bibênê. Di erdê de jî îlah ew bi tenê ya. Yanî li ser erda Xuda ji însanê ebdê Xuda re kes nikare Dawa îlahtiyê bike û emr û ferman û qanûn û nîzam û sîstema ji wan re çêke. Ava kî heqê hakimiyetê ji xwe re bibîne yan ji hineke din re bibîne ji xeynî Allah, ava xwe kire şirîkê Allah, got bê wela hakimiyet ji millet re ya. Weke niha dewletê dinyayê, însanê vî esrê, vî zemanê hemû dibêjin çi dibê demokrasî, dibê layîqliq, dibê komunîzm, dibê sosyalîzm. Ava dibêjin çi mana wê? Yanî dibê demokrasî hakimiyet ji milet re ya. Yanî miletê wî bajarî, miletê wî welatî çi qanûn çêkir esil ew a. Çi li xwe serbest kir, çi yasax kir esil ew a. Yanî hakimiyeta Xuda, ev fermanê Xwedê, ev helalkirinê Xwedê, heramkirinê Xwedê qebûl nakin, dibê em ê li gorî xwesteka dilê xwe, keyf û zewqa xwe em ê tişna serbest bikin, tişna yasax bikin, ava hingî xwe dikine şirîkê Allah. Demokrasî şirîkatiya bi Allah re ye. Layîqliq ji xwe êdî. Ew jî texlîdekî şirkê ku ji Allah re dibêje mane layîqlik çi ya? Bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newêne. Yanî dewleta me em ê îro dewletekê ava bikin. Ez bê bila dîn eleqa xwe bi îşê me yî dewletê newêne. Yanî dewleta min min çi serbest kir, min çi yasax kir esil ez im. Bila dîn eleqa xwe bi yasaqê min bi serbestiyê min newêne. Ziddî wê jî bê bila eleqa pê newêne. Ê dîn kî ya? Xwediyê dîn Allah a. Yanî bila Allah eleqa xwe me nayêne. Êdî eşkere eşkere nabêjin bila Allah eleqa xwe me newêne. Wextê ku wilo bêjin wê milet wilo rabê şipiya wê wilo wa giran werê wê ber wa rabin. Êdî bê bila dîn eleqa xwe bi me newêne. Lê ew eleqa xwe ji dîn tênin. Mudaxeleyî dîn dikin lê bê bila dîn eleqa xwe me newêne. Naxwe demokrasî, layîqliq, komunîzm û sosyalîzm avane hemû çi ye? Şirk in. Qanûnê beşerî nin ziddê şerîeta Xwedê ye, ziddê qanûna Xwedê ye. Haydê Xwe Teala dibê ez ê ji van tişta ku ji min re dikine şirîk, ez ê paqij û pak û dûr û munezeh im.